Piştî bêtirî 100 salî Sûriye careke din ji nû ve tê avakirin. Di wextekê ku dewlet tê avakirin de ne tenê plansaziya dewletê lê qala bi milyonan mirovî, paşeroja bi milyonan mirovî tê kirin. Di wextekê ku Sûriya nû di qonaxeke hestiyar ya biryardayîn û biryargirtinê de derbas dibe, gelek bûyerên ku çêdibin vê carê metirsiyên li ser herêmê û bendewariyên heyê jî kêm dike. Di nava rewşekê bi vî awayî de li Rojavayê Kurdistanê gelek pirsên ku di serê bi taybet civaka Kurd de derbas dibin hene ku ew jî ji herî bûyerên dawî yên ku êrişa li ser Lîwaya Şêstiya Qamiştom, êrişa li ser koçberên Serê Kaniyê, hemwextî vê yekê mijara entegrasyonê û her wiha êdî li Rojava paşeroja wê wê bi çi awayî be. Li kêleka vê yekê rewşa li herêmê, statuya ziman li aliyeke din êdî wê ji bo Sûriye û Rojava wê sîstemeke bi çi awayî were birêvebirin? Ango heta niha gihiştiye kîjan qonaxê? Di wextekê ev pirs hemû tên kirin de vê carê xeta sor çi ye? Ango li Rojava wê rêveberiyeke bi çi awayî were avakirin? Di nava gelek pirsên bi vî awayî de îro em bi bernameyeke taybet li pêşiya we ne ku ji bo vê yekê jî mêvanekî me yê taybet heye. Ew jî Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Rêzdar Îlham Ehmed e. Dema xweş be heval Îlham. Gelek spas. Hûn baş in? Baş in spas. Hema ez ji vê yekê bêjim, yanî weke têkiliyên dîplomasiyê yek ji karê ku herî zêde rojane qala wê yekê tê kirin, di nava vê mehê de çawa derbas bû? Hevdîtinên wê li gel Şamê wisa trafîkeke dîplomasiyê hebû? Hebûn, yanî duh jî hevdîtinek me hebû. Berî hefteyekî jî li Şamê hevdîtinek me çêbû. Ev hemî jî mijarên ê entegrasyonê li ser tê sekinandin. Mijarên yanî îtîfaqa 29 mehê a ku di heyva yekê de me îmze kir. Heya bi niha çi pêk hatin, astengî çi nin, em çawa dikarin çareser bikin. Li ser vî esasî xalên ku mane yanî bi giştî di hundir va hevdîtina de van mijara bi kûrahî û berfirehî jî esas di hûnê êvara me girte dest û me xwest em hinek çareseriya jê re bibînin û heta dikarim bêjim erênî jî derbas bûne. Ew hevdîtina we ya duh pêk hatî, ew hevdîtinek bi plansazî bû ango em bêjin piştî bûyerên dawiyê ku rû da ew hevdîtina me wisa ji nişka ve pêk hat? Na, yanî civîna Şamê de hinek xal hebûn ji ber ku ê ku me dîtiye Dihûnî Ziyad El-Ayş nûnerê Tîma Serokkomarî. Belê, nûnerê wî ye li herêmê. Mijara entegrasyonê taybet li ser disekine. Yanî xalên ku spartin wî ya di hundir wê civînê de xalên hatin spartin ji wî re gereke werê şopandin hat vê derê bi berfirehî van mijara me nîqaş kirin. Pekî li gorî şopandinê çawa bû? Yanî mijar bi giştî wisa ez dikarim bêjim. Xalê perwerdê meselen perwerda bi zimanê dayikê di sîstema dibistana. Ev ya wek xalekî sereke di hemû komxebat û civînên ku çêdibin de wek rojevekî sereke nîqaşa wê çêdibe. Duhînî wek ewekî jî yanî ji aliyê Serokkomar de jî tê şopandin. Bi kûrahî jî ser tê sekinandin. Ji bona wê komîsyonek taybet hatiye avakirin ji bo çareserkirinê vê meselê bi taybet. Nêrînên ku derdikevin yanî xwendin wê bi çi sîstemê bê, wê bi çi şêwazî bê. Nêrîna heyî ye giştî ê civaka me Rojavayê jî gelê Kurd bi giştî vêna dixwaze. Yanî dibêjê mafekî me yê xwezayî ye em bi zimanê xwe perwerde bibînin. Eva ya wê bi çi şêwazî bê, pratîka wê bi çi şeklî bimeşê, hinekî wek çawa em bêjin nimûneyên ku di dinyayê de hene, diyar e zêde wisa yanî di Rojhilata Navîn de viya pêk were, pêk newê di welatekî yê Rojhilata Navîn de. Hinekî zehmet xuya dike. Yanî vêna wisa zehmet dibînin lê ew bi xwe ne zehmet e. Heya bi niha pêk hatiye, yanî pratîka wê li herêmê pêk hatiye, ji vir û şûnda jî bi şêwazekî din dikare berdewam bibe yanî. Birêz Îlham niha Ji xwe em ê bawekê berfirehî li ser rewşa zimanê kurdî wê çawa be dev hevdîtinên we de nîqaşên bi çawa li ser tên kirin lê ez dixwazim ji çend ev bûyerên dawiyê dest pê bikim. Niha we jî herî dawiyê hevdîtina xwe ya ku pêk anî we qala wê yekê kir lê beriya wê yekê jî êrîşî lîweyka 60 ya Qamişlo hate kirin ku taybetmendiyeke serekeyê vê yekê jî ew şervanên li wir ew fermandarên li wir kesên ku. Çûbûn herêmên hikûmetê yên ku perwerde dîtibûn. Niha ev êrişa ku pêk hatî hûn çawa dibînin? Niha ez vêna bêjim. Di nava vê bûyerê de provokasyon hebûn. Kesên ku li serê kaniyê mane, malbatên ku li serê kaniyê ne, bi sala ye li wê derê ne, heft sal bûne. Yanî malê xelkê dane, milkê wan hemî dest wan dane, jê fayde girtine. Û vana wext hatiye ku pêwîst e êdî derkevin. Eva ya xelkê dêrê ne, xelkê bajarên din in. Lê em zanin ne ê Hesekê ne. Yanî pêwîst e her kesek vegere malê xwe û viya biryara vê hikûmetê bi xwe ye, biryara gel bi xwe ye, civaka ye. Yanî heta aliyê navdewletî bîle yanî nêrînek wisa heye ku pêwîst e her kesek êdî vegere malê xwe. Ev ya mafekê xwezayî ê her kesekî ye, her malbatekê ye. Ji bo wê jî dem hatiye yanî êdî rewş ne mîna berê. Kes nikare bêje li filan derê hukmek heye ê min ez newêrim vegerim. Kes nikare vê nabêje. Ji ber ku serweriya dewlet, saziyên ewlekariyê yanî çi di çerçeva entegrasyonê de be, çi çerçeva yanî navendî ewek tê meşandin de be, yanî di vî warî de êdî ewek heye. Yanî ji bo vegere rê hatiye vekirin. Feqat yanî ê ku yanî dest pê kir van bûyera, di destpêkê de amadekariyên pratîk de hinek şaştî çêbûne qasî ku me lêkolîn kiriye. Merkezê bajar pêwîst bû ku malbat a niha neçin, yanî ne di pîlanê de ye. Taybet malbatên merkezê. Yek ev ema yanî li beramber wê lêdanê ku çêbûye, tedayê ku li ser wan malbata çêbûye ebeden ne heqî ye û ne rast jî. Ji bo viya yanî ew nîzkatiyê ku derketin li beramber wê reaksiyona ku derketiye bi rastî em jî lê matmayî man. Tepkî, nerazîbûn dibe hebe. Eva mafekî xwezayî ye, ê kurda ye, ê ku wexta ku bibînin mesela tedayî li ser heye ewna li beramber wê reaksiyona xwe nîşan bidin. Lê ev reaksiyon dibe ku em bizanibin li vê derê rewş hatiye guhertin. Nehatibe guhertin jî yanî her çiqas hatibe guhertin jî ev sazî saziyê vê civakê ne. Saziyê xizmetê ê vî miletî ne, ê vê civakê ne. Her carê bûyerek derkeve êrîş li ser van saziya çêbibe, alê daxînin yan jî em bêjin bi şêwazekî her daîm nîşan bidin ku va va entegrasyon ne rast e, em em jê nerazî ne. Bi vî şiklî heger jê nerazîbûn heye xayarekî din heye meselen. Tercîhekî din heye ku halê hazir a niha em bêjin a va tercîha ji entegrasyonê baştir e hadê em wêna pêk bîne. Yanî di vê çerçevê de objektîf nêzîkbûn ku di îdî em hesab bikin ev dewlet dewleta Kurda ye jî. Eva ya aliyê wê kêm heye ji bo ku Kurd bêjin ev dewleta me ye jî. Aliyê wê kêm heye. Evana em ê baxivin. Yanî vana em ê baxivin. Lê Di hişmendiya me de dibê ku em êdî xwe bigihînin wê astê ku em bêjin ev dewlet a me ye jî, va saziyên ku li vê derê li vê herêmê ne yan herêmek din bê, di xizmetê me de ne. Çi dibe bila bibe, te'dayî li ser saziyên xizmetê ne rast e. Te'dayî yanî êriş li ser saziyên ê ewlekariyê ne rast e. Ji ber ku ê ku di van saziya de xizmet dikin hemî zarokê vê civakê ne. Kesek xerîb ji derva nehatiye. Li ser vî esasî Parastina van erka civaka me ye, erka milet e, erka kesê ku li vê derê jiyan dikin e. Ama dervî wê em ê nerazîbûnê xwe nîşan bidin. Rêbazên demokratîk bi rengareng hene ku em nerazîbûnê xwe nîşan bidin. Di serî de em jî qebûl nakin ku teedayî li cîkî li miletê me çêbibe. Ne tenê miletê me. Îro li vê derê, li vî welatî jiyanek hevbeş heye. Yanî xelk di nava hevdu de ye. Ereb in, Suryan in, Turkmen in, Kurd in, di nava hev de jiyan dikin. Ji bo vê ya yanî parastina vê jiyana hevbeş erka civaka me ye. Erka me her kesî ye. Li ser wê esasî em ê him miletê xwe biparêzin, him jî em ê civaka xwe biparêzin. Dibe ku ji vir û şûn de em yanî bi şêwazekî pozîtîf Avakirina jiyanek nû bi rêbazên nû em herî zêdetir li ser vêna xebat bikin. Belê. Belê. Niha wê demê ez wisa bêjim, di her mijarekê ku niha li Rojavayê Kurdistanê em bêjin rû dide de weke we jî anî ziman, gotina destpêkê tê gotin ma entegrasyon bi vî awayî ye. Yanî nîqaşên bi vî awayî derdikevin, pirsên bi vî awayî têne kirin. Hemû wextî vê yekê me got êrişên ku li ser lîwayê pêk hatî û êrişên li ser Serêkaniyê hemû di wextekê pir nêzî hev de pêk tên û ev yek jî dihêle ku di nava civakê de bertek derbikevin. Hinek alî dibêjin li pişt vana komên ku bi plankirî hene, hinek dibêjin ev yek ji bo ev mijara entegrasyonê bi awayeke serkeftî pêk neyê, ev êriş pêk tên bi vî awayî bi nav dikin. Hûn vê yekê çawa dibînin? Eger ku tenê bi bûyerên dawiyê ve em temaşe bikin. Belê, hene ê ku fayde ji van nakokiya digirin û dixwazin vê pêvajoya entegrasyonê xira bikin hene. Dibe hinek bêjin mesela hinek ji derva ne, hinek nizanim ji ku de telîmata xwe digirin, ne wê şêwezî ne. Lê ez vê bêjim kesên aliyên şovenîst, aliyên ku ji vê mesela entegrasyonê ne razî. Yanî dibêjin li vê derê gerek pêwîst bû ku bi temamî ew hatiba qulpandin. Yanî sîstem ser û binê hevdu bûba. Ev nîskatî hene. Û ji bo ku bigihînin wê astê esas fayde ji bûyerê wisa digirin û dixwazin viya têxin xizmetê vê plana xwe de. Dibê em ji vê re hişyar bin. Yanî li beramber bûyerekê bi bûyerekî wek wê û jê xirabtir çênabê bersîvdayîn û çêbibê. Şehadeta wan endamên Lîwaa Qamişlo Bi rastî yanî li beramber şehadeta wan em serî ditewînin. Girêdayî bîranîna wan in. Feqet ev bû bertekek. Li serê kaniyê lêdan çêbû. Milet rabû êriş kir. Yanî kesîmekê rabû êriş kir. Li beramber wê li wê derê êriş li ser lîwa çêbû. Êdî va zincîrê va bûyera heta kur wê biçe. Dibê ji vê rewşê re em hişyar bin. Civaka me dibê hişyar bê. Ne tenê civaka me, erebê ku li herêmê jiyan dikin ew jî dibê êdî ji van bûyere dûr bikevin. Ne rast in ku yanî di çerçeva cografyekî de, di parêzgehê de, yanî sînorê parêzgehekî de daîmî gergîntî wek çawa tewetturek tê de hebe Yan jî em bêjin ereb mesela hene di saziya de erkdar in bêjê em newêrin werin mesela. Kurdek her bixwaz bê herê bercewendiyek yan karekî wî li aliyê Til Birak, Til Hemîs ya jî Til Koçer heye bêjê ez newêrim herim. Vana ne rast in. Yanî dibê ev rewş werê guhertin em hemî jî aliyê xwe de hewl bidin ku ev rewşa ber bi aramiyê ve biçe. Em her kes dibê ji bo aramiyê kar bikin ji ber ku Ev cografyayê ê ku em li ser jiyan dikin. Yani em nikan vê cografyayê biguherînin cografyeke din bînin werin. Belê. Dil dixwest min ha qala wê yekê kiriban ku ji berî serê kaniyê koma yekemî derbas bû bi xweşiyê gihiştin cihê xwe piştî ewqas salên dûr û dirêj lê ev bûyerên ku çêbûyê ji ber wê yekê me xwest temam destpêkê ji vê yekê pirs bikin. Pirsa dawiyê jî têkildarî vê yekê hema ez bikim niha dema ku bûyerên bi vî awayî diqewimin hem êrişên ku li ser lîwayê pêk hatî hem jî bûyerên ku li ser Koçberên Serêkaniyê pêk hatî. Danûstandinên wê yên rasterast bi Şamê re pêk tên? Belê ji Wezareta Parastinê de bigire heya ya Ewlekariyê heta yê Wezareta Karê Derve danûstandin çêdibe. Û qasî ku danûstandin çêdibe ewana jî aliyê xwe de xwe berpirsyar dibînin. Xwe berpirsyar dibînin. Mesela li Serêkaniyê 13 kes hatin girtin piştî vê bûyerê. Her wiha ê ku li vê derê jî êrişî saziya kirin ew jî dibê werin nasîn kî bûn, hesab bê xwestin, endamê kîjan saziyê bûn, bi çi şêwazî wisa çêbûn ji ber ku nabê yanî saziyê xizmetên her carê xirab bike û hezara mesref dîsa têxê ji bo ku carekî dî bînê were asta carekî dî ev sazî xizmet bike. Bi vî şiklî civaka me zerar dibîne, ji xizmetê kêm dibîne, îstiqrarê kêm dibîne. Niha proje pêwîst e werin herêmê. Îstiqrar li vê vê derê tune bi wê proje çawa werin, proje xizmetê wê çawa werin. Pêwîst e yanî em her kes aliyê xwe de hewl bidin ku vê rewşê aram bikin ku bi rastî jî herêma me bibe herêmeke cezbe yanî. Niha birêz Sîlham, em werin ser mijarên sereke, min gotiye eger ku ev bûyer neqewimîban me ê ji wir dest pê kiribûn, ew ji mijara entegrasyonê bû. Hema ji destpêka salê ve piştî ku bûyer pêk hatin heta niha Ev gotina entegrasyonê dê hema li her derê qal tê kirin. Û piştî peymana 29 Çileyê jî êdî her kes dibêje mehek bû, du meh bû, sê meh bû ev entegrasyon dirêj û dirêj kir. Niha entegrasyon di çi rewşê de ye? Bi dawî bûye ji sedî çiqasî eger ku mirov bi rêjeyê bigire dest ji sedî çiqasî pêk hatiye û piştre jî em werî li ser ew danûstandinên wên ku li Şamê pêk hatî. Niha di serî de ji bo entegrasyonê ez dixwazim vê bêjim. Gotina entegrasyon gelek hatî teşhîrkirin. Gelek hatî reşkirin di çavê civaka me de. Civaka me wexta ez dibêjim belkî ne hemî jî. Ana her nisbetekî em bipirsin, em werin istiftaekî çêbikin. Istibyanekî em çêbikin. Belkî mesela hêjmara ku bêjin wela em ji vê rewşê razî hene, ê ku bêjî em jê nerazî hene. Feqet ev heye. Yanî bi zanebûn ev mesela tevlîbûna dewletê tê reşkirin û rê li pêşî tê girtin. Niha Kurd di dîroka Sûrî de di nebûye şirîk di dewletê de. Nebûye şirîk. Her dem Kurd li dervî ewê hatine hiştin. Mesela Kurda di avakirina dewletê de mesela hewl daye, têkoşîna wî çêbûye, serhildan kirine, şehîd dane, li ber xwe daye. Feqet di dawiyê de Kurd li dervî cumhuriyetê hatine hiştin yan dervî saziyên dewletê hatine hiştin, dervî hukm hatine hiştin. Anaha cara yek e vê dewleta dibêje temam em bi hev re şirîk. Dibêje hûn jî hemwelatiyê Sûrî ne. Tiştekî we kêmtirî ê din tune, werin tevlê bibin. Vaya tê gotin. Mersûmek derket. Yanî ew mersûm em jê nerazî ne. Aliyê wê yê kêm hene. Em dibêjin pêwîst e temam bibe. Lê bingehek e. Bingehek e ji bo ku em li ser wê karibin ava bikin. Em karibin bi rastî Kurd û Ereb wek hev di vî welatî de bêjin ferq ferqa min û te nîne, mafê ku te stendî ez jî distînim. Em di vê welatî de, di vê dewletê de em şirîk in. Ew furset, ew zemîn heye. Lê nîzgatî yan jî hinek aliyên ku dixwazin rê li pêşiya vê bigirin, bloke bikin hene. Û em jî tersî wê dibêjin. Em dibêjin Kurd dibê bi zimanê xwe perwerde bibîne, bi çanda xwe bijî, stranê xwe bibêjê, dîlana xwe bike, her wiha rojên xwe nê pîroz ê netewî pîroz bike bi rengek fermî û her wiha siyasetê bike. Yanî di vê siyasetê de bikaribe pêşbirkê bike û li ser vê esasî Kurd xwedî maf bin. Yanî evana vê mecalî pêşerojê wexta ku Kurd di nava vê dewletê de cih girtin dikarê vêna bike. Ji bo vê mesela entegrasyonê Kurda ber bi wê ve dibe. Kurda ber bi şirîkatiyekî ve dibe. Ê ku dixwazin vê bloke bikin hene. Li ser vî esasî miletê me dibê vê zanibe. Yanî em di astakî de bûn dema rêvebiriya xweser, yanî rêvebiriya xweser de, di bin siya rêvebiriya xweser de em dişibiyan dewletekî. Ne dewlet bûn lê tiştê ku di destê me de hebû ê dewletekî bû. Aniha rewş ne wisa ye. Me dixwast yanî bi şiklekî wan mafên heyî em him li ser mufawedata bikin, muzakera bikin, him jî em karibin Sûriyê demokratîk bikin. Ev ya hêviya me bû, ev ya armanca me bû. Ema nebû. Sedemê wê çi nin, em ji civaka xwe re dibêjin çi ne. Bi vekirî jî em dibêjin sebebê wê çi ne. Feqet îro em di rewşekî de ne ku bi va îtîfaqiya 20 nehê mehê rê vekiriye ku em bi rastî li dervî vê dewletê nemînin. Em carek dî di nava dewletê de bibin xwedî maf û ne tenê di Hesekê de, ne tenê di Kobanê de. Li Efrînê ye, li Helebê ye, li Hema ye, li Humsê ye, hemû bajarên Sûrî Kurd hene. Ê cihê ku Kurd lê bin, Kurd dikarin bi zimanê xwe perwerde bibînin, Kurd dikarin li wir hebûna xwe bikin, dikarin siyaset bikin. Yanî va va mecala vekiriye pêşiya Kurda. Ji bona vê yanî meselê entegrasyon dibê va va reşkirina ku li ser heye, miletê me jê re şiyar be. Û vêna bêjê ku em va biryara hatî girtin, va îtîfaqa ku çêbûye, em bi vê îtîfaqê re ne. Ji bo ku bi rastî em karibin li ser vê avakirinê çêbikin, em bibin unsurê esasî ê avakirina Sûrî. Aliyê pozîtîf em lê mêze bikin. Her tim reşkirin ne. Tamam mijarê rexnekirinê hene em rexne bikin. Ji rexna re negirtîne. Em dewletê rexne bikin, em hikûmetê rexne bikin, em xwe rexne bikin. Vana kes pêşiya wê nagire. Feqat bigihînê asta texrîbî eva nabe. Yanî rê bigire ku ev îtîfaqî pêk nebe carek dî vegerin şera. Belê. Heval Îlham, niha ez wê demê wisa bêjim, niha ev dewleta ku em qala wê dikin, dewleta Sûriyê, rêveberiya no, Sûriya no de zemîna vê yekê. dide avakirin? Na bine Sûrî hîn destûra wê tune ye. Qanûnê wê tune. Nû parlemanê wê çêbûye. Parleman jî wexta ku çêbû hezar rexnê me li ser hene. Şêwazê avabûna vê parlemanê hezar rexnê me li ser hene. Û em heqlî ne. Lê em hesab bikin ev dewleta nû tê avakirin. Yanî ew jî hîn di merhela avakirinê de bê. Destûra wê gerek çêbibe em tê de bin, Kurd gerek tê de bin, şirîk bin di avakirina û nivîsandina vê destûrê de. Evana em pê daxivin, em bi Serokkomar re jî daxivin, civînên ku bi hikûmetê re çêdibin em daxivin. Ev ji xalên peymanê bûn yan jî weke mijarên normal yên nîqaşê hûn dikin? Ew ya ji berê de jî hatiye gotin û wana jî berê de jî heye. Îtîfaqên berî 29ê de jî evana hene. Û dinya alem jî hemî dibêjin pêwîst e di nivîsandina destûrê de Kurd hebin. Ne tenê Kurd hemû pêkhateyê dî jî gerek hebin. Dervî wê parlemana ku çêbû mesela aniha hêjmarek Kurd tê de hene. Hezar rexne li ser wan jî çêbû, êriş li ser wan çêbû. Em jê razî ne razî. Hinek alî yanî ji teyaratê siyasî ne, hinek jî serbixwe ne. Lê em bi xwe pê re ne. Kurd îro ketine vê parlemanî. Di vê parlemanî de erk ketine ser milê va kesayeta. Yanî li pêşiya wan parastina mafê Kurda heye, temsîlkirina Kurda heye, demokratîkkirina Sûrî heye, mafê jina heye. Yanî va erka hemî dikevin ser milê wan ê têxin rojev yê ew bikin. Bi qasî ku yanî em jê bawer bikin nekin. Em em ji vê perlemanê hêvî bikin nekin. Lê em wek miletek dibê em berpirsyar nêz bibin van mesela. Van meselê cidî nin. Çê nabe hema her tiştî bi henek bigirin ya jî her tişt bidin ber topa gavek tê avêtin bîle qezencek dikeve dest bîle viya jî bide ber topa û reş bike û bavê jî kenarekî. Evana ne rast in. Ji bona vê dibê va gavên erênî tên avêtin em jê moral bigirin. Em jê hêvî bigirin û em plana avakirinê li ser çîkin. Belê. Niha wê demê ez wisa pirs bikim. Di danûstandinên wên ku li Şamê pêk tên de hem mijara zimanê kurdî hem jî mijara YPJ û hem jî ew xusûsiyeta ku li herêmê ya ku we qala wê yekê dikir em dixwazin hinekê li ser wê yekê agahiyan ji we werbigirin. Di halê hazir de em ji ya yekê dest pê bikin. Niha di mijara xusûsiyeta herêmê ya ku di berê de ji we digot û niha jî tê gotin de We çi tişt bi dest xistiye heta niha ku em bijîn li gorî peymanê êdî ev misoger bûne? Niha mijarê ku hatine destxistin di çerçeva yanî ez wisa nebêjim me bi dest xistî yan ji dest me çûye. Em bi vê mantiqî neaxivin wê baş bê. Tiştê ku em pê baxivin yan jî zimanê ku em pê baxivin em dibêjin îro di hundirê Sûrî de ji bona Kurda em çi dikarin misoger bikin? Belê. Wek miletek esîl ji civaka Sûrî bingehîn e, yanî mafê wî bingehîn hene. Mijarê ê ku hatine ew kirin, yanî gavên ku hatine avêtin di çerçeva em bibin beşekî vê dewletê. Yek, di artêşê de hêza me a heyî bi rengek fermî beşdarî Wezareta Parastinê bûye, yek bi yek navê wan hatine qeydkirin û bûne endamê artêşê. Di nava artêşê de Kurd wê xwedî rol bin. Yanî ne tenê ew in, ne tenê wek berê çawa sîstema Be's nêz dibû, mesela cihên diyar hebûn wana nedidan Kurda. Lê ji vir û şûn de derî vedibe ku Kurd bi ewa xwe bi îmkanê xwe pêş bikeve heta astên bilind biçe di dewletê de berpirsyar bin, xwedî kesayet bin wek Kurdek. Çima wek Kurd? Ji ber ku vê dewletê qebûl kir ku Kurd di vê Sûriyê de hene, mafê wan hene. Yanî ew wek Kurdek dikare li wir temsîl bike, ne tenê hemwelatiyekî Sûrî ye. Ev yek. Ewlekariya hundir mesela endamên asayîşê çi hêjmar hebû, aniha ewana jî tek tek mesela Tên qeydkirin ewana jî fermî li herêma xwe berpirsyar in di ber ewlekariya herêmê de, parêzgehê de. Dixwaze yanî va herêmên ku îşte tên navkirin piranî wa Kurd in. Tê de berpirsyar in, ewlekariya wê de berpirsyar in. Ji bo vê ev ya meselen bi rengek fermî îdî li vê derê ne. Ne qaçax in. Yanî hûn dibêjin tişta berê hebû vê carê fermiyeta xwe çêbûye. Fermiyeta wê çêdibe yanî nava ewê de cih digirin, bûne beşekî Wezareta Karê Hundir, bi rengek fermî bûne beşekî wezaretê. Siba du siba dibe ki hinek dubatên ê yanî Kurd herin li Humsê, li Hemayê, li deverê din ew jî bibin berpirsyar. Yan jî erkên bilind di nava wezaretê de cî bigirin. Îdî tevlê dibin. Lê her wiha xisûsiyeta herêmê xwe mesela bi şêwazekî civaka Kurd mesela xisûsiyeta xwe diparêzê. Her wiha mijarê perwerdê, govdînî jî me behs kir. Yanî hatiye astekî ku îdî bi şêwazekî mijarê perwerda bi zimanê dayikê qebûl bibe. Vana hemî ew in yanî vana di destûr yanî destûrên navdewletî jî maf didin ê mafê mirovan ew jî maf didin. Di hundirê Sûrî de jî yekem car e van mafa tên destxistin. Ha vana ji hewa de hatin ji ber xwe ve hatin ne wisa ye. Bi xwîn û fedekariya ew qasa şehîda çêbû. Yanî vê gelî, vê civakê tekoşînek ne normal kir. Ji bo ku karibe were vê astê. Di nava dewletê de hebin, bi nasnama xwe hebin, wek kurd hebin. Ev ne tiştekî hindik e, dibê van mesela basît neyê dîtin. Her wiha li herêmê xwe berpirsyar e, xizmeta xwe dike, saziyên xwe diparêzê. Eva ya jî astek e. Yanî ji vê şûndatir rojek ji rojan va miletê me yan jî em bêjin vê civaka me yan jî ê ku pêşengtî kirine gotine di hundirê çerçeva Sûrî de em ê dewletek Kurdî çêkin. Nîne. A niha jî tiştek wisa tune ye. Ji nûnerên Başûr bipirse bîle ew dibêjin temamkirina bi dewletê re girîng e. Dibê pirsgirêka Kurd nava dewleta Sûrî de çareser bibe girîng e. Ew jî wisa dibêjin. Tevgerên Kurd yê Apoyî jî vê dibêjin. Kurdê me yê vê derê jî dibêjin. Her kes vê dibêje. Ji bona vê ew hinek hestên Kurda yanî li ser hestên kurdawarî siyasetkirin û di vê çerçevê de civaka Kurd birina xeteriyekî di vê rewşa halî hazir de mafê kesî nîne vê bike. Niha birêz Îlham, mijarên ku herî sereke ya ku li Şamê di dema danûstandinan de niha di demên dawî ye mijara entegrasyonê de nîqaş tê li ser kirin. Mirov dikare bêje zimanê kurdî ye? Belê. Yanî ya ku heta niha tam wisa zelal nebûy. Belê, mijarê kurdî mijarekî herî sereke ye. Mafê perwerda bi zimanê dayikê ma yanî madekî herî sereke ê ku heta bi niha em hîn tê de danûstandina dikin. Di hevdîtinên dawiyê de jî ev nîqaş hat kirin? Ev ya hebû bi berfirehî jî. Wezîrê Perwerdê jî hat beşdarî civînê bû. Di viya de jî nîqaşekî berfireh çêbû. Texmîn dikim şêwrên aliyên din jî hatiye kirin. Di vê çerçevê de ez texmîn dikim û qasî ku em agahiya jî digirin heta astekî hatiye. Astekî erênî ez bêjim. Wexta ku êdî biryara dawî derket mirov dikare îlan bike lê heta astekî baş hatiye ku yanî perwerda bi zimanê kurdî ne ne wek ku di ewê de hatiye nivîsandin ne wek ku di mersûm de hatiye nivîsandin hinek daha li pêş derdikeve ortê û viya jî pêşe roj ez bawer dikim wê bi encam bibe. Belê. Yek ji mijarên din ye ku herî zêde wisa qala wê tê kirin mijara YPJ ye gelo Di paşeroja Sûriyeyê de wê rola YPJ'ê çi be? Niha bi giştî mijarê jin bi rastî hîn ew e, hîn pirsgirêkek kûr e. Mijara jin di navendê biryara de girtin. Ev ya mijarekî rexneyê jî ez vana bêjim. Li hikûmetê jî ez karim vêna bêjim. Yanî heta bi niha ew hişmendiya ku jinan têxin navendê biryar nîne. Normal nava saziya de cihgirtin, karmend wek wek karmend xebitandin pirsgirêk nîne viya tê de. Mesela tu derê wezareta perwerdê hijmarek pir mezin tê de jin e. Tu derê wezaretên ê kar û barê civakî ez bi xwe çûm wê derê. Hemî jin bûn. Lê di navenda biryar de erk dayîna jin pirsgirêk e. Heta ku jin di navendê biryar de cih negire ev ya wê her bimîne problem û her daîm wê jin rola wê wek koşekî de bimîne, wek amûrekî ê bê bikaranîn. Edalet di civakê de pêk nayê. Û ev ya pir girîng e. Yanî mijarekî ku pêwîst e pêşerojê hem di distûr de hem jî di tekoşîna rojane de ev ya bê meşandin erkekî mezin ser milê jina û mêrên ku dibêjin edalet. Mêlê mêrên ku behsa edaletê dikin divê behsa mafê jina jî bikin. Dervî wê yanî mijarê ê YPJ me pirî car yanî hîn jî tê ziman çareser nebûye. Yanî bi şêwazekî tê gotin îşte gereke di ewlekariya girêdayî ewlekariya hundir kar bikin. Lê viya ez bêjim yanî di dinyayê de nimûne henin. Nimûnên ê ku yanî jin wek kesayet jî di nava artêşê de cih digirin, wek grûp jî di artêşê de cih digirin. Ê YPJ grûpeke hejmara wan jî zêde ne ewqasa mezin e. Di çerçeve teybetmendiya wê de wisa yanî ew dayîn, xisûsiyetek dayîn û fermîkirina wî ya vêna hîn em ser kar dikin pêşeroj pêwîst e hinek hevdîtinê navber YPJ û ên berpirsyar de çêbibin va mijara jî bibin ber bi dawiyê ve bibin yanî. Di aliyê jin de eger ku em bijîn li herêmên Rojavayê Kurdistanê bi taybet li Cizîrê li aliyê Kobanê wan e. Gelo di vê aliyê mekanîzma rêvebirina wan de girtina rolê jinan dikare ji yên aliyên din cudatir be? Ev hinek guhertin tê de çêbûye. Yanî ji ber ku saziyên rêvebiriya xweser bi temamî tevlî saziyê dewletê bûn. Yanî çi dibêjin formîla hundirê wê rêxistinbûyîna hundirîn, Mekanîzma, şêwazê şeklê karkirinê. Mekanîzma wê wek ê dewletê lê hatin. Ê di viya de wê berpirsyarê dereceyê yekê wê ya mêr bê ya jin bê. Heya bi niha diyar dibe yanî hejmarê zêde mêr hatine erkdarkirin. Ev jî ew jî cardin girêdayî hem hişmendiyê hem jî girêdayî car cara tiştên tîqenî yanî bûya va girêdayî ne. Lê piranî hişmendiyê ve girêdayî ye ji ber ku ew diyar dikin, wezaret diyar dike. Lê car din hejmarek baş yanî em li vê jî ew dikin yanî tedbîrê viya çawa bê girtin ku bi rastî jin paş de neçe. Yanî astek girtiye ji vê astê paş de neçe wê ji vir û şûnda çawa meselen daha aktîf tevlê bibe di navenda biryaran de hebe. Viya jî pêwîstî bi ew ê heye em ser vêna jî hinek. Yanî ew bi taybetî di şoreşa li Sûriya ku pêk hat de yanî rola jina Sûrî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê rola jinê gelek derket pêş. Hema li cihanê her kesê êdî weke sembolekê lê kir û bi vî awayî derket pêş. Li Şamê beşek heye wisa israr dike ku jinê hinekî bide aliyekî an ku em bijîn zîhniyeteke giştî ya di vê çarçoveyê de heye. Zîhniyetek giştî ye. Yanî ew bi xwe tu van re biaxivê û vêna nabêjin ji te re. Yan dibêjin em pêran e, pêwîst e jin jî hebe û em herîs in. Yanî em pir hişyar in li ser viya. Va di wezareta de hêjmarek zêde jin hene. Feqet hişmendiyek giştî ye. Yanî di navendê biryar de jin ew nabin. Mesela heta ewlekariya hundir bîle endamên asayîş yanî ê hevalên jin ê di nava sîstema ewlekariyê de cih girtine. Heta bi niha jî hîn fermîkirina wan çênebûye. Normal mesela yek ji cîgirê em bêjin Merwan Elî dibê jinek bê mesela. Feqet ev ya hîn çênebûye. Yanî pir pir tiştê ku kirine akademiyek a ew ê vebûye, akademiya a jina vebûye. Wana jî wek şurta tên erkdarkirin. Berpirsyarê wan jin hene. Feqet wek di asta em bêjin cîgir de yan navendê biryar de jin nînin. Belê. Niha di warê parêzgehê de ez bêjim. Niha mîsyona ku erka ku dikeve li ser aliyê parêzger yê herêman bi çi awayî ye ji ber ku gelek caran gotinên li ser vê yekê jî tê kirin. Hêza ku ji bo parêzgeha Cizî yan ku Hesekê hatiye veqetandin ne li gorî herêmên din e. Gelek li ser vê yekê rexne jî tên kirin. Dema ku hinek hevdîtin pêk tên yan ku em dema ku dergehê Til Koçer mînak hate vekirin, digotin çima parêzgehê Hesekê ne bi wan re ye, bi nûnerên Serokê Hikûmeta veguhêz re. Di vê çarçoveyê de bi taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê ku em bijîn herêmên Kurdî, Mîsyoneke wisa ya parêzgerî hatî kêmkirin heye ya ango em bêjin ev ne di tensîq ne di danûstandineke baş de encam dibe ku qutbûnek çêdibe? Erê, niha hîn parêzgeh bi şêwazekî rêkûpêk nehatiye rêxistinkirin. Di destpêkê de wek gavên destpêkê ew heye şandaya ku ji Şamê hatin ser mesela entegrasyonê sekinîn, ew bi şiklek xwezayî bûn berpirsyarê Til Koçer, bûn muxatab yanî. Bûn muxatabê Til Koçer, Til Hemîs, Til Birek û Şedadê. Yanî va herêmên ku ji kontrola Qesedê derketin bûn berpirsyarê wir û herêmên ku yê din jî bajarokên din jî girêdayî parêzgehê hatin kirin. Niha vaya hem bi Serokkomar re hatiye nîqaşkirin hem jî ketiye rojeva civînên fermî ku pêwîst e ev ji ortê re bê. Yanî yanî walî mesela berpirsê parêzgehê Berpirsê Til Koçerê jî, Til Koçer jî pêva girêdayê, Til Berak, Til Hemîs vana her hemî herêm pêva serê kaniyê jî pêva girêdayê. Yanî ewa wan heye, erka wan heye, erka wî heye ku herê saziyên ew ê jî kontrol bike. Yanî ê serê kaniyê jî, ê Şedadê û Til Hemîs û deverê Yanî hemû bajar û saziyên ku di parêzgehê de hene. Ji ber ku bertekên bi vî awayî jî hebûn digotin Parêzgeh navendek hatiye çêkirin li Hesekê û li Şedadê jî navendek hatiye çêkirin û ev yek ne tensîqî ango em bêjin bêhêzkirina erkê parêzgeh li Hesekê weke bertekê jî heta di vê çarçoveyê de derketibûn pêş. Heval Îlham em ê hêdî hêdî ber bi dawiyê ve tên lê yek du pirsên ku wisa ez dixwazim hinekê em bi lez ji hûn bersiv bidin hene. Yek dema ku di vê mijara entegrasyonê de em temaşe dikin ev entegrasyonê heta kengî bi vê awayî dewam bike? Yanî entegrasyon êdî pêwîst e zêde dirêj neke. Em li bendê bûn bersîveke yanî wek şert nede feqet yanî meselê ziman tam zelal bibe. Meselê perwerdê ji ber ku ev jî mijarekî entegrasyonê ye. Yanî eger ev ya temam nebe entegrasyon bi dawî nabe. Ev ev em nikarin qapat bikin, em nikarin bigirin. Her wiha mijarê YPJ'ê maye pêwîst e ev ya çareser bibe. Lê texmîn dikim wê dirêj neke. Yanî pêşerojê de yanî demek nêz de îhtîmalî heye ku em Di nava mehê de yan? bêjin ku êdî entegrasyon bi dawî dibe. Belê. Niha dema ku entegrasyon pêk hat û qesede ji xwe niha di aliyê leşkerî de êdî lêwayên wan hatine avakirin û bi navên cudatir êdî dest bi xebatên xwe ya parastinê dikin û rêveberiya xweser jî êdî xwe fesix dike. Wê demê wê erka Îlham Ehmed çi be? Ez Îlham Ehmed wê di xizmetê civakê de be. Bi çi şiklî bê? Bi rêxistinek siyasî bê, bi rêxistinek civakî bê, bi postek fermî bê pirsgirêk nîne. Ji bo me her hişmendiya me, nîzkatiya me a xizmetê ye. Me bi vê dest pê kir û em ê bi vê jî dewam bikin. Ji bo wê jî hene yanî tê wek ji me re tê gotin wek postek fermî di hikûmetê de cih bigirin. Ên têkildarî karê dîplomasiyê yan? Belê, danûstandin li ser vê heye. Ew hene. Feqet hîn fermî tiştek ji me re nehatiye gotin. Ji bo wiya jî di çi bi çi rengî bê ji bo xizmeta gelê xwe, ji bo xizmeta civakê xwe, civaka xwe em li ser vê kar bikin. Her wiha Temsîlekî baş di hikûmeta Şamê de, di wezareta de ji bo Kurda giştî jî ewek me heye, me vana jî axivîne, yanî kesayetên din jî di wezaretê dî de pêwîst e werin temsîlkirin. Beriya ku em êdî bi dawî bikin, niha bi qasî rewşa li Sûriyeyê, rewşa ku li Tirkiyeyê guhertinên ku pêk tên jî rasterast bandora xwe li ser herêmê dike. Ji ber vê yekê ez dixwazim pirsekê li ser vê yekê ji we bikim. Yek na pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ku tê meşandin, pêvajoya civaka aştî û demokratîk, hûn vê yekê çawa dibînin û bandora wê bi taybet li ser Sûriye û Rojavayê Kurdistanê? Yanî ez vê bêjim, di mijarê ew ê de di dema êriş çêbûn. Yanî rola Rêbertî ji bo agirbest li vê derê çêbibe gelek em zanin ji nêz de Hem danûstandinê me li gel aliyê Tirkiyê çêbûn û hem jî yanî me dizanîbû rolekî pir esasî leyst ji bo agirbestek çêbibe. Li gel danûstandinê me li vî alî û aliyên navdewletî yanî hevdû temam kirin va ew ê ku çêbûn. Agirbestek çêbû. Çerçeva agirbestê ev e. Esas ber bi çareseriyê ve çûyîn e. Mesele ne tenê agirbestek e yan jî şerê çekdarî bi dawî kirin e. Mesele ne tenê ev e. Şerê çekdarî bi dawî kirin destpêkek ji bo çareseriyê siyasî ye. Me dît yanî qanûn derbas bû di ewa parleman re. Yanî razî, nerazî, kêm, zêde. Helbete yanî ji bo em bêjin pirsgirêka Kurd bê çareserkirin kêm e. Feqat illa wê ji cîkî de dest pê bibe. Yanî ji bo çareserkirinê illa wê ji nuqtekî de dest pê bibe. Ev nuqte çi ye? Îro parleman de ev ya hat nîqaşkirin. Ev pêvajo yanî pêvajoya li wir dimeşê şêwazekî paralel em bixwazin nexwazin dervî me jî. Dervî îrada me jî. Dewlet bi hevdu re didin distînin. Dewlet di nava guftûgoyekî de ne. Bi taybet di mijara pirsa kurdî de li ser vî esasî hevdu bandor dikin. Yanî şiklekî ku di Sûrî de pirsgirêka kurd bingehek jê re hat deynandin ji bo çareserkirinê. Ji vir û şûn de jî wê berdewam bibe. Yanî hewldanê xurtkirina çareseriyê wê berdewam bibin. Evaya jî him bandora xwe li ê cîrana jî dike, cîrana li me dike. Yanî ev yan bixwazin nexwazin dervî me jî bandora xwe dike. Ji bo wê ew bi dawîkirina şer li Tirkiye bi rengek dîrek bandora xwe li ser me jî kir. Çima ji ber ku her tim Tirkiye gotiye îşte li vê derê Pkk heye, êrîşî me dike, nizam tehdîd ser me çêdike. Ê pkk xwe hel kir. Çekê xwe danî yanî wek çawa got îşte min şerê çekdarî bi dawî kir. Va ewe jî ji ortê radibe. Ev rê vekir ku li pêşiya me jî êdî em pêşiya xwe bibînin, em hinek daha di rewşê aram de pirsgirêkê xwe çareser bikin. Bi vê dewletê re em diyalogekî cidî bidin meşandin. Bandora wê li ser zexta ku dewleta Tirkiyeyê li Hikûmeta nû ya Sûrî dikir hebû. Dîrek. Dîrek. Yanî Tirkiye dixwaze Sûrî li gor ew difikire yan jî hêvî dike çê bibe were avakirin. Belê. Niha birêz Îlham ez pirseke ku herî tê mereqkirin ez bikim ew jî di derbarê gelek caran heta îdia hatin kirin ku hûn çûne girava Îmraliyê li gel Fermandarê Giştî ya Qesedê birêz Mazlûm Ebdî we rêbertê dîtiye yan jî hûn ê biçin. Yanî îdiayên bi vî awayî gelek di naverastê de digeriyan em wisa bêjin. Tiştek wisa hebû ango wê bibe yan na? Yanî ew ziyaret çênebû. Esas wexta ku hîn berî şer diyalogên çareseriyê hebûn, li wir hewldan hebû ku em yanî di astekî de tirka jî em karibin îqna bikin ji bo ku pirsgirêkê yanî diyalog li vir bi şêwazekî rast bimeşe. Hewldan hebûn ji bo vê jî rêbertî yanî ew wek wisa kir ku belkî yanî rola wî çêbibe ji bo çareseriyê. Feqet ew hevdîtin çênebû û gelek spekülasyon jî li ser mijara wê ziyaretê çêbû, sankî çûyîn çêbûye û ji me re gotiye sîleh deynin yan jî qesedê bi dawî bikin. Me jî qebûl nekiriye, me bersîv da. Vana hemî jî ne rast in. Yanî eweke reşkirinê li ser vêna çêbû. Lê yanî di çerçevakî de pêşerojê Hevdîtin çêbibe em ê bibînin çima çima em derin başûr hevdîtina dikin em sib du sib belkî kurdê rojhilat em karibin bibînin ê bakur çima em ê nebînin yanî çerçevakî ku kurd çawa dikarin ji bo çareserkirinê pirsgirêkê hevdu karibin ji hevdu re piştgir bin ji bo çi nebe ye. Û bi taybet jî Rêber Apo. Belê. Niha birêz Îlham Pirsên entegrasyonê bûn, yên YPJ'ê bûn, yên zimanê kurdî bûn, bûyerên herî dawiyê bûn. Yanî yek ji pirsên herî serekî ku di nava civaka me de dihatin mereqkirin bû. Me jî xwest em ji te bikin, me bersiva xwe jî heta astekê baş girt. Wê demê hema ez gotina dawiyê ji te re bihêlim. Yanî tu ji bo civaka me ya ku bi taybetî ev demek e ewqas pirs di serê wan de hene li ser bûyeran, li ser mijara entegrasyonê û rewşa dawiyê, tu ji bo wan çi dibêjî? Yanî gotina min ev e. Em îdî aliyê pozîtîf em li ser kar bikin. Em hewl bidin jiyana xwe ava bikin. Dixwaze bi şêwazek qanûnî dibe, dixwaze jiyana siyasî dibe, dixwaze jiyana xizmetê dibe. Her sê hevdu temam dikin. Em li ser vê aliyê pozîtîf hevdu avakirin, piştgirkirin, destekkirin em li ser vêna kar bikin. Û bi rastî em vê dewletê a xwe bibînin, em bêjin em ê şirîkê heqîqî ê vê dewletê bin, vê dewletê em ê bi hev re ava bikin. Bi viya ve dibe. Em kar û xebata xwe bimeşînin û xwedî li saziya xwe derkevin, xwedî li jiyana xwe derbikevin, em jiyana xwe yî siyasî rêxistin bikin, îtîfaqa xwe di nava îtîfaqekî de dibê ev ya bimeşê, hevdu temamkirinê de dibê bimeşê. Belê. Ji bo vê derfeta te ku bi taybetî di nava demekê bi vî awayî de ku xebata we pir zêde ye, rojane danûstandin pêk tên, rojane bûyer çêdibin li ser wê yekê hevdîtinên we û trafîka dîplomasiyê ya ku nasekine heye, we derfet da me em gelek gelek spasiya we dikin. Her hebin. Spas bo we jî. Belê bînerên hêja me got di nava demên dawiyê de gelek pirsên ku derketibûn pêş û civaka me gelek pirsên ku mereq dikirin me jî xwest em ji mêvana xwe ya taybet Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Birêz Îlham Ehmed bikin. Me heta astekî baş bersiva pirsên xwe wergirtin û dibêjîn heta careke din werin pêşiya we her şad û bextewar bin.